Dîmenên taybet ji me re hatine. Tê de xelk li bajarên cuda yên Rojavayê Kurdistanê şehîdên 12 Adarê, serhildana 12 Adarê bi bîr tîne. Li navçeya Şerra ya Efrînê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS'ê bi merasîmekê şehîdên serhildana 12 Adarê bi bîr anî. Li ziyareta Henên û gundê Qurt Qulaxê serdana gorên şehîdan kirin. Di merasîmê de li ser jiyana şehîdan jî gotar hatin pêşkêşkirin. Ev jî ew dîmen in ku ji Efrînê ji bo Rûdawê hatine şandin. Ev jî dîmenên Tirbespiyê ne. Li wê derê jî bîstemîn salvegera serhildana 12 Adarê hate bibîranîn. Li wir jî li ser vexwendina ENKS'ê hejmarek welatî ji bo bîranîna şehîdan ev merasîm rêva birin. Beşdarên merasîmê serdana gorên şehîdên serhildanê kirin, gul li ser goran danîn, dîmen û û axaftin li wê derê ku hatine pêşkêşkirin ji bo Rûdawê hatine şandin, ev jî dîmenên Tirbespiyê ne. Lê 20 salvegera raperîn û serhildana Qamişli me bi bîr anî û me şehîdê xwe jî bi bîr anîn. Bi rastî ev raperîn hinekî hêja ye ku bi xêza zêrîn bikevî malperê dîroka gelê Kurd û Kurdistan de. Bo ji bo baweriya min de ev hinekî sê xalê gelekî sereke û gelekî bi hêz û dîroka gelê Kurd û Kurdistan dest xistin. Li bajarê Qamişlo ev dîmenên bajarê Qamişlo ne. Li wê derê jî salveger hate bi bîr anîn. Li wir jî ENKS'ê xelk dawetî bîranînê kirin. Li wir jî merasîm bi rê ve diçe. Di vê merasîmê de jî weke hûn dibînin ala Kurdistanê hate bilindkirin û axaftin hatine pêşkêşkirin. Dîmenên Qamişlo ne temaşevanên hêja. Ev dîmenên ku em ji we re pêşkêş dikin taybet ji bo Rûdawê hatine girtin û şandin. Xelk weke rêzgirtinekê bêdeng jî li kolana radiweste. Hûn dibînin ala Kurdistanê hatiye bilindkirin û merasîm di nava kolaneke Qamişlo de bi rê ve diçin. Xelk diçine ser gorên şehîdan, li wê derê şehîdan bibîr tînin, gulan datînin ser goran û axaftinên cuda ji bo vê rojê têne pêşkêşkirin. Berî 20 salan ew serhildan li Rojavayê Kurdistanê çêbûbû. Ji Qamişlo dest pê kiribû, piştre li seranserê Rojavayê Kurdistanê û bajarên din yên Sûriyê xwepêşandanan dest pê kiribûn. Nav li giyanê şehîdê Kurd û Kurdistanê bi taybet şehîdê Raperîna Qamişlo 2004 e. Îro wek hûn dizanin bîranîna şehîdên duwazdehê Adarê ye. Şoreşa duwazdehê Adarê ya ku li hemî Sûriyeyê deverê ku Kurdistana Sûrî û Sûriyeyê bi taybet ê ku xelkê Kurd lê hebûn. Destpêkê silav li giyanê hemî pekrewanên Kurd û Kurdistanê. Serkerwaniyê pekrewanan şehîdên 12 Adarê ê ku îro roja we ye 2004 a îro bîranîna bîstemîn sal salvegera we ye ku gelê Kurd wa li bîr xwe tîne. Li stadyuma Şehîdên 12 Adarê li bajarê Qamişlo Rêveberiya Xweser bîstemîn salvegera serhildanê bi bîr anî. Bi beşdarbûna hejmareke mezin ji welatiyan merasîm bi rê ve çû. Li stadyomê weke adetekê salane lîstikeke futbolê jî bi rê ve diçe. Dîmen û daxuyaniyên taybet in ji bo tora medyayê ya Rûdawê hatine şandin. Em hêz û hereketên Kurdî weke partiyên siyasî ê Kurdî li Rojavayê Kurdistan em bixwazin em wefadar bin ji xwîna şehîdê xwe re, divê em hemî nakokiyên xwe ji bo xwîna va şehîdên hêja em nakokiyê xwe bidine alîkî û em li va şehîdê xwe bibine xwedî. û em hevrêziya xwe û hevgirtina xwe ava bikin.